Roja 26 Cotmeha borî Pêşmergeyên Roj di dastana Zûmarê de di şerê milîsiyên Heşda Şe'bî de beşdar bûn û rê nedan Heşda Şe'bî pêşveçûnan pêk bînin. Di wî şerî de ku sînor ji Heşda Şe'bî re hate danîn û bi sedan çekdarên wê Heşdê li ser destê pêşmergeyan hatin kuştin, heşt Pêşmergeyên Roj şehîd bûn. Kamîreya Arkê seredana xala herî pêşîn ya Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li Zûmarê kir û hevdîtin bi pêşmergeran e ku di dastana Zûmarê de beşdar bûbûn kir, em bi hev re temaşe bikin. Belê temaşevanên Arkê, em berdewam in di şopandina leşkerên roj de di sengerên berevaniyê de. Niha em li dawîtirîn xal in di navbera Hêzên Pêşmerge û çekdarên Heşda Şebî li vê de pêşmerge ku hûn dibînin bi cih girtine di amadebaşiyê de ne ji bo berevaniyê di çi êrîşê de be li ser xaka Kurdistanê. Em ê niha herin cem wan pêşmerga bela ji me re behsa şerê dawî bikin her wiha moralê wan niha. Em ê bi hev re herin. Tu baş î bira? Ez baş im spas, gela sax bî, gela memnûn. Beriya demeke kêm şerekî mezin li vê de dirûst bû. Ez me behsa wî şerî bike çawa hat derxistin, pêşmerge çi qehremanî kirin, taybet heke em bêjin leşkerên roj. Gela bi xêr hatin ser çava. Şer şer 26 hêvî dest pê kir. Şer ji vî miharî hate me manî. Şer jî ev çend roj me wan xwe hazikê quwengî quwet wan hey zanî îno zumar da ku hicûmê bîne ser sengê pêşmergey vî miharê evîtiyê da yê zumar da. Spêde bû spêda 26 heyvê saet 5 5 5 û nîv î demî da we dixwe vêr intilaq kir û bi heleke kir. Du sê cayek we jî hatin ne ku mesela şarî nehatin evî şarî de nehatin zanî ku şûlekê baş berî wextî me şarî de kiribû quwa jî beramber bû yanî em nêzîkî yekî wan sê mehwer hatin vî şarî de hatin vêre de hatin vêre de hatin û quweteke gelek mezin jî hat ku Çi çek bi wan re bûn dema êrîşî wer kirin? Hemî sîlahê wan dewêdî bû zanî debave bûn yanî hemer bûn bocer gel bûn şefer gel bûn. Yanî wesa hatin quweteke wesa te ser vê quwetê yanî yanî wan wesa hesab kiribû ku çi quwet xwe li ber vê quwetê nagihîde. Leşkerên roj çawa bersiva wan dan? Leşkerê roj vêre em vêre dabîn hevalên me vêre dabûn ne bes leşkerê roj jî rast e bara bi şerekê mezin ser vê fewca me bû fewca du hêzo yek ev jî hemî quwet fermana du kî jî vêre bûn quwetî jî vêre bûn hemî harîkar bûn vî şerî de bes pa şerê mezin ser vê ewî de bû. Li vê re sîlahê me jî baş bû. Her çend bû fetreka nêzîk em neqlî vê re bûn. Tehsînat jî me nû çêkirin. Ji temam jî nebûn. Bes pa vî pêşmergeyê taybetî pêşmerge roj şevê vê re da. Yanî qehremaniyeke gelek mezin hate kirinê. Debabeka me li vê re sot. Ewil debaba me li vê re sot. Piştîngî du hemer me vê re sotin. Ziyan gelek Şeferekan jî me vê re sot. Hêzên wan çi û li vî çekdarê wan hatin kuştin, çend hemer û tiştên wan hatin têkbirin. Ew li vê re yanî li vê wê te kuştinê zanî ez heta heşt heşto pê dihesim zanî debabeka wan sê sê hemerê ton du şeferê ton evên du bajarê ton jî min hem vê re jî hem vî şerê çunke ev şare zanî du evê dî her vî şarê jî hatin û evî jî evê jî hatin zanî deştê re hatin zanî vê re Yanî kir û nekir zanî şerî gelek hêşa rastî zanî. Bes kir û kir û nekir ku şên zanî pêş ve bên neşên pêş ve bên zanî. Hingî tu hez kê zanî em dizanî yanî hesa melumat û û pêço ve î deşta yanî tiştê wan olê me ber destê me zanî hingî tu hez kê zarar ket rastî. Gelek spas. Û vî rengî dabû zanî spasiya we jî dikem bû zehmet be we gelek xêr hatin serçava gelek spas. Bira niha metirsî ser hêzên pêşmerge heye. Em dibînin bibûre. Xalên gelekî nêzîk eger kameraman bi min re alîkar be dewrûberê ez dibêjim 100 metir tune ye di navbera pêşmerge û çekdarên Heşda Şe'bî de çendîn xalên wan nêzîkî me hene. Di vê nêzîkbûnê de tu metirsî li ser pêşmergan heye? Metirsiya de li ser pêşmerge em bêjin em quwetek eskerî ne hemû tedbîrê me yê eskerî henin. Tehsînatê me zor bi quwet in, satirê me ke wek sîstemê me ya eskerî em bi şev bi roj sîstemkî tund in, bi disiplîna xurt em digirin. Çi hicûm be, çi wez'ekî tarî bi ser me bê em muste'id in em berevantiyê bikin heta dawiyê û ev senger sengerê emamî rast e û hemû pêşmergê me bi manewiyatek bilind û bi quwete çekekî me zor bi quwet jî li gel me heye û tu mitersiyek de em li ser bitirsin ya mişkilek ne di hesab min ne bawer tu mitersiyek ser me tune ye. Elhamdulillah moralê pêşmerga zor zor berz in û zor bi baweriyek mezin berevantiya vê hudûdî van sat re vê nuqtê em dikin û tu mişkilek me gel tune ye ne elhamdulillah baş zor baş in. Berêz tu jî eger tu me re behsa şerê dawî bike di navbera we de û çekdarên Heşda Şe'bî qehremaniya leşkerên roj çawa we li dar xist ew dastana Zumarê? Qehremaniya leşkerên roj li Kurdistanê hemiya nav û dengê xwe hebî. Û li Kurdistanê jî navê navê hemiya derket. Vê qehremaniyê saet pênc û çarekê dest pê kir şerê heta bî saet heştê şevê 1300 hewin û rojî me dayne pêşmergeyek pêşmergeyek jî wextî hewin saet kinî yê wan a hicûm dike pêşmergeyek bersiva wan da û tilîliyê wan a çûn ezmana û bersiva wan law da û nêzîkî 300 400 kelexê wan ketin edrê û revîn çûn jî. Metirsî heye ser pêşmerge eger Nîne. dubare êrîş bikin Nîne. dîsan Me tekbîrê xwe mestir dîtin. Ya ewil tekbîrê me me mestir nedît. Vî halê me tekbîrê xwe mestir dîtin û me 20 zor pêş me eskerê wan jî bên me bersiv wanê he. Erê wala me xêr hatin ser çava. Belê temaşevanên hêja niha em berdewam in di şopandina leşkerên roj de. Niha berêz Tu baş î? Çawa ezî xêr hatin. Eger tu ji me re behsa dastana Zumarê bike, çawa hat lidarxistin, qehremanên leşkerên roj çawa ew dastan bi cî kirin? Belê em xêr hatin ser çawa. Wala tiştekî diyar bû yanî berzene bû. Dastaneka dîrokî bû leşkerê roj bi rastî tomar li hemî ciha bes taybet li vê derê tiştekî dîrokî yanî tomar kir. Serberz bûn çend hemerên dijmina Debabên wan a germatiya wan a hemî têk şikandin. Ez bawerim her dijminekê ku bê ser axa Kurdistanê jî wê vî dirbe û ji mestir jî bibîne. Baweriya me heye û elhamdulillah em zanin ku em bo çi li vêrê ne. Em ne wekî wan in. Ew belkî ji bo hinek tiştên para û wan tişta şol kir. Ya me eksî wan e. Em bo welatê xwe şol dikin. Moralê pêşmergê me welahî gelek bilind in. Elhamdulillah gelek baş e. Hûn ez dibêjim di vê şerê dawî de heşt leşkerên Rûs şehîd ketin û hindek birîndar jî ketin. Peyama we çi ye bo malbatê van şehîdan hûn dixwazin çi bigihînin wan? Peyama çi ye wekû serkirdeyên vê hêzê? Welahî em serberz in yanî Em çiqas şehîda jî bidin em serberz in û silav û rêzê me bo malbatê wan şehîda hene, rêz û îhtîramê me bo malbatên wan şehîda hene. Em serê xwe ber wan ditewînin, em daxwaza silametiyê bo dayikên wan şehîda didin, em serê xwe bi wan çemînin, rêz û silavê me bo wan hene. Bi xêr hatin. Ser çavan. Belê temaşevanên hêja ew ku me amaje kir tevî ku nêzîktirîn xal dewrûberê sed mitrî yê Yê çekdarên Heşda Şe'bî nêzîkî vê de ye lê ev e heyama çend rojan e tu teqîn di navbera wan de çênebûye û ew jî nikarin tu pêşkeftinan bi dest bixin ji ber bi cihgirtina hêzên pêşmerge li seranserî van xalan.